Şêxo berê min nas nedikir. Tabî hevalekî Hizbî bû Qamişlo. 73 çû, 83 vegeriya Ehmed Şêxo. Min dî ew ya Ebdullahê Mele Elî dostekî min ê hevalê min ê hepsê xortekî min hez min got hepsê tev daye mîro neh sala ma hepsê de. Ew ji berê salê şêst tev min hepsê de bû. Ez û wî em gelek heval girtibûn. Ji bo partî bû. Hasilî midîr hatin ba min. De hatin ba min Mihemed Şêxo deng dixê yanî. Dengê jê çêbû. Ê hikûma jî hero min digirê û midîr hatin min jî got hema xwarinê xwe rakin herin nav ber ser awan. Biçe av pir bû. Bavo bajar gî bi ser me de hilweşiya. Mihemed Şêxo hatî. Hê emir li kur ma û hal li kur ma. Ez zana roj dî ez girtî me yanî. Wela rabû camê ra mexsûs kir piştî em vegeriyan got a çi gorek wela te ba te stran e. Hasilî min stran dayê kê da Mihemed Şêxo min 18 heb dayê. Wî rabû sê ji xwe re lehinandin du du sê lehinandin û êdî jî lehnê min û awazê min bû. Yek jê ne strayî biha strayî. Birê wî Elî Mihemed Şêxo însanekî ku ez nebêjim cî xwe dagirtiye. Hemed Şêxo bî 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 ketî bî li erdê min ricale terîx bû bû ew ê merovê dîrokê yanî Hemed Şêxo. Mihemed Şêxo ez ku herkê yek stranek kirî bisecilanda tomar bikira dişande pê min camêr. Dişande pê min. Ez ê rûniştam, ez ê her saet yek du demê rûniştam. Ez bawer im nehî adarê mir Mihemed Şêxo. Adara Kurda şîn û divê adara şîn û şînê ye, ew jîn û şînê ye. Ez zanim derdan çi ez dil car kirim ey felek, wî ji xwe re tom ew kiriye, wî ji xwe re lehinandî û çi bikim bi can wî lehinandî. Û stranekî dî jî ez bûm firar dûr bûm gelo jiyarê. Vana hesê wî dehnandî. Ê dî jî tev ê min in. Koçê me bar kir danî li zozan. Ez kanibêjim abara were rabe rabe pismam rabe pismamo ji xewê rabe. Aman dilo aman dilo were were gulîzarê heps û zêndan û Xwedê ma tim benî bim û ez Xwedê ancak kitabê derxînim. Gotin Mihemed Şêxo min dî. Min got kî Mihemed Şêxo? Mam min dî gola Mihemed Şêxo. Go ê dengbêj ku wa got te go belkî xençerê û tîzikî min xist. Wellahil ezîm ez bêhûd bûm. Min li Heleb berda berî xwe da vêrê. Min çend xwe ev çûm ser tirê bavo dinyaya re ser hev hatî. Bavê wî çav li min ket, ê temam Hemed Şêxo tim diçûm ba ew dihatim. Girî kir, got Yûsif ka birê te? Min got birê min nemir. Min rabû şi'rek xwend li ser bêranî, min got Mihemed Şêxo nemir. Min dî got wellahî bi xebera te. Got min digot la Mihemed vî karî biterkî. Kuro te şixulekî heye wî karî biterkî, ji te bûye tu lêxî û bistirî kuro çî? Got niha dev xwazî kure ez bi roj miletê dor xwe nêrim, ez dengê radyo û televîzyona nêrim, got ez nêrim ez dev xwazî kurê min ê tewrî baş wek Hemed Şêxo ba. Ê tewrî baş wek Hemed Şêxo ba. Got kurê te nemir. Hûn sax bin. Got çi bikim bican. Piştî helê jîna ciwan. Baxçê mi hiştê de gulek nakê xuyan. Îro Dilo Bendo Derya. Ew kûre pêre şûn bidê. Derya kema ew kûre pê.